Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her cûyê Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di rêya Xwedê de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku pey rê çawan bimeşin heya roja dawiyê, heya roja qiyametê. Yazdehê meha Mijdarê ji sala 2016 a roja Înê li gundê Qerepêçê piştî nimêja Eşayê em vê dersa he dixwînin ji Qur'ana pîroz ayeta şêstî em ê dest pê bikin ji sûretê Kehf ayeta 60 înşallah hetanî 82. Heta 82 înşallah em ê bixwînin. Kerem. Bismillahirrahmanirrahim. Di vî sûretê Kehf de sê meselê ku Xwe Teala sê hikayet, sê çîrok ji me re gotine. Mesela hevalê şikeftê Eshabul Kehf. Ji xwe navê sûret jî ji wir distênê. Û mesela Hezretî Mûsa û Hezretî Xidir ev di du û mesela Ye'cûc û Me'cûca ê Hezretî Zilqernî û behsa wan neke. Ji xwe hinek van ehlul kîtaba ê Filleh û Yehûdî gotin ka em ê va her sê suala em ê herî ji pêxember bikin. Heger heyja Muhammed ji mesela hevalê şikeftê Eshabul Kehf hebê û ji mesela Mûsa û Xidir hebê û ji mesela Yacûc û Macûca hebê ku hingî bawer bikin, em ê bawer bikin ku pêxember e. Wextê ku va tişta nizanibê ne pêxember e. Hatî jê bi sual kirin, pêxemberê me jî gotibû çi? Sib werin siba ez ê cewaba we bidim. Û negotibû înşeallah. Li ser vê jî wî digot qey wê siba wehî ji min re were ez ê cewaba wan bidim. Û negotibû înşeallah. Deh roja dereng wehî hat Ji Pêxemberê me re aleyhîselatu weselam îdî pey Xwe Teala lome lê kir got ji tiştekî re nebê siba zê wiha bikim îlla kî wextê ku Xwedê izin bidê îlla en înşeallah wextê ku Xwedê Teala izinê bidê îdî ev mesela di dua ye. Hezretî Mûsa ew jî pêxemberekî Xuda ye, pêxemberê Benû Îsraîliya ye. Rojekê di nav miletê xwe de di nav qewmê xwe de dibêjê ma ji min alimtir kî heye? Ji min alimtir, zanetir kes nîne. Yanî di wî wextî de, di nav we de ji min alimtir kes tune ma kî heye? Îdî Xwedê Teala jê re yekî min î salih navê wî dibê Hezretî Xidir ev ya ji te alimtir e. Ê piştî ku Xwedê Teala got wele ê ji te alimtir hene ku nexwazê herim hevaltiyê pê re bikim deqene hinek ji wî ilmê ku Xwedê daye wî ez ji xwe re Jê bisteynim ez jî bielimim û ilmê min zêde bibî. Êdî wê meselê ji me re bêjin. Ya Muhammed ji wan re vê jî bêje, We iz wî wextê qala Mûsa lî fetahu, Hezretî Mûsa ji wî xizmetkarê xwe re, ji wî hevalê xwe re, ji wî xortê bi xwe re got, got la ebrehu, ez dev jê naqerim, heta ebluga mecme'el behreynî, heta ez bigihima wî ciyê ku her du behr lev digihêne hev. Her du behr dibine yek, behra Rûm û behra Faris. Du behrê mezin ku êdî li wê dirê digihêne hev. Heya ez negihime wir, ez dev ji meşa xwe naqerim, ez ê birê ve herim. Ew eyan jî emziye huquben, ez zemanekî dirêj girek ez ez bimeşim. Yanî heya negihime hedefa xwe, negihime armanca xwe, ez negihime meqseda xwe, ez dev ji meşê û gerê ez naqerim heta ez bigihime wê derê. Loma Xwe Teala jê re gotibû, Here wê derê, ciyê her du behra gole bigihêne hev, behra Faris û behra Rûm. Wana jî navê wê derê dibêjin Behreyn. Navê êdî dewletekê dibê Behreyn. Yanî du behr li wê derê bigihêne hev. Gotê li wê derê tê wî ebdê me yî salih bibînê, tê li wê derê hevaltiyê pê re bika, tê hinek ilim ji xwe re jê bigirê. Êdî felemma belaga mecme'e beynihima beynihima çi zemanê ku Hezretî Mûsa û xortê pê re hevalê wî ya xizmetkarê wî ye bê çi ya wextê ku her du gihana ciyê. Gihaştina her du behran. Nesiya hûtehuma masiyê xwe li wê dê ji bîra kirin. Bi xwe re masîkek jî biribûn û masî biraştibûn. Yanî ji bo ku di rê de bixwin. Masiyê xwe jî li wê derê ji bîra dikin, xwe rehet kiribûn li ciyekî. Ewî masî jî feittexeze sebîlehu fil behrî sereben. Riya xwe di behrê de wek tûnêlekê, wek rêyekê, cokekê ji xwe re kete behrê de û bi izna Xwedê, bi îrada Xwedê sax bû û rêke xwe di behrê de dît û meşiya çû. Di behrê de derbas bû. Felema caweza Mûsa û ew hevalê xwe re ji wî behrê derbas bûn, ev rojek û şevek sere derbas jî bû ha. Qala li fetahu, Mûsa ji wî xortê bi xwe re got, Atîna xedaena got ka taştiya me bêne em bixwin. Leqed leqîna min seferîna haza neseben. Got di vê sefera xwe de, di vê rêya xwe de em zehf betilîna, em zehf westahana, ka wê taştiya me bêne, wî masiyê me bêne da em bixwin. Qala, wî xortî jê re got, Eraeyte, ma te dît? Iz eweyna île sexretî, wextê got em çibûne cem wî kevirî wek zinarekî, wek kevirekî mezin, wek latekê, tehtekê li wir hebû, xwe li cem wî kevirî rehet kiribûn. Hinekî li wê derê îsrehet kiribûn, got wextê got em ê li cem kevir bûn, Fe innî nesîtul hûte, got min ew masî li wê derê ji bîra kir, we ma ensanîhu ille şeytan, şeytan bi min da ji bîr kirin, en ezkurehu got ez ji te re bêjim. Yanî wextê got li wê derê sekinî bûn, li îstiraheta xwe dimêzandin, ew masî ji tûrkê wa ye, ji derket ji nav firaxê wa û kete behrê de rê ji xwe re dît û çû. Evî xulamî jî bi çavê xwe dît. Got çawa di behrê re derbas dibe wek rêkekê vekir ji xwe re û çû. Ji bîr kir ku ji Mûsa re bêje wala vaye masiyê me sax bû û kete behrê de rêya xwe dît û çû. Ji bîr kir jê re bêje. Piştî ku ji wir rabûn derbas bûn şev û rojek sere qulibiya Hezretî Mûsa got birçî bû goya got ka taştiya me bêne em bixwin ka wî masî bêne hê nû hate bîra wî got wala min masî ji bîra kir. Ve ittexeze sebîlehu fil behrî, wî masî riya xwe di behrê de girt, eceben tişekî ecêb bû yanî sax bû ew masiyê biraştî û kete behrê de rê ji xwe re dît û sax bû got tişekî ecêb bû û min çavê xwe dît. Qala Hezretî Mûsa jê re got, Zalîke ma kunne nebxî, got ji xwe tiştê ku em lê digeran. Berê xwe Teala jê re gotibû masiyê we li ku dirê we ji bîra kir? Cihê we jî li wir e yanî hûn ê li wê dirê leqayî wî ebdê me werin. Hûn ê li wê dirê leqayî Hezretî Xidir werin. Qala, Mûsa jê re got, Zalîke ma kunne nebxî, got ev dera got tiştê ku em lê digeriyan. Rabûn feirtedda ala asarihima, li ser şopa xwe vegeriyan qesesen taqîba wî dikirin. Ser şopa xwe ve vegeriyan û li cihê wî masî ku bibînin ji xwe re lê bigerin, hatine wê dirê. Wextê ku hatin, feweceda ebden min îbadîna, li wê dirê her duwa Mûsa û wî xortê pêra ebdek ji ebdê me dîtin, ew ebdê me ku Hezretî Xidir a, ateynahu rehmeten min indîna, me ji cem xwe ve Me rehmek me lê kiribû, me qenciyek lê kiribû, we ellemnahu min ledunna ilmen û ji cem xwe ve me ilm dabû wê de. Yanî ilm du qismê ilm hene. Ilmê ku bi xebatê mirov dest dixî, weke niha hûn dixwînin, em em me em me nizanîbû. Me xwend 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 heta xwe teala me elimand. Yek nizanê tiştekî, xwe dixwînê dixwînê heya dielimê. Ev ilmê ku bi xebatê. bi dest dikeve û ilmê ku êdî ne bi xebata me Xwe Teala ji cem xwe ve hibe dike, Xwedê ji cem xwe ve dide. Êdî Xwe Teala dibê ev ilmê Hezretî Xidir ilmekî ku ne bi xebata wî bû bi dest xistibû. Vêga pêxemberê Xwedê Hezretî Mûsa ew jî alim bû lê ilmê wî bi çi bû? Bi wehya ku jê re dihat. Xwe Teala jê re îlham dişand, wehî jê re dişand di ilmî. Lê ya Hezretî Xidir Ne bi pêxembertiyê û ne bi ew ya ji cem xwe be xwe Teala dibê me ilm da bi wê de. Qala lehu Musa, Musa ji wî ebdê me yî salih re got, Got ma hel ettebî'uke, ma ez jî hevaltiyê bi te re bikim? Ala ji bo yî ku en tuellimenî tu jî min bielmênê, min ma ji wî tiştê ku ullîmta. Wî ilmê ku ji te re hatiye dayin, Xwedê te elimandiyê de, ma ez jî bi te re hevaltiyê bikim de qene tu jî min bielmênê ruşden û ez jî riya xwe pê nas bikim, ji min re bibê rehber, rênîşan, ez jî îstîfadê jê bînim ku ma ez bi te re hevaltiyê bikim. Dîl Xwe Teala jê re gotibû, Ê ji te alimtir heye. Ê li ser vê yekê got naxwazê çim tê re hevaltiyê bikim, ji bo çi ez hineke ilim ji xwe re bi dest bixim. Got ma te re hevaltiyê bikim, qala Hezretî Xidir jê re got, Inneke len testeti'a me'ye sebren. Got taqeta te, qeweta te nîne tu bi min re sebr bikî. Yanî tu bi min re îdare nakî, tu sebra te wê bi min re tune bê. Ve keyfe tesbîru, ma tê çawa sebir bikê, ala ma lem tuhit bîhî xubren, tiştê ku haya te jê tune bê, tiştê ku zanebûna te pê tune bê, ma tê çawa li serê sebir bikê? Yanî ez ê tiştina wilo bikim ku tersî zanebûna te li ber çav wilo nayêne qebûlkirin. Yanî seresere gava tu lê mêzênî aqil mentiq qebûl nakê, ilmê te Wî tiştî fahm nakê, zetim nakê ku ma tê çawa tê sebir bikê. Fahm bû? Evet. Qala Hezretî Mûsa jê re got, Setecidunî înşeallah sabîren. Got înşallah tê min bibînê got ez ê sebrê bikim. We la a'sî leke emren û ez ti îşî de ez bêemriya te nakim. Ez ê bi te re hevaltiyê bikim ji bo ku tu min bielmînî û elbet te jî narabim ez bêemriya te nakim yanî ez ê di emrê te de bim. Qala Hezretî Xidir jê re got bi şertekî. Tê bi min re hevaltiyê bikê bi şertekî. Fe în ittebe'tenî eger tu pey min werê tu hevaltiyê bi min re bikê felâ tes'elnî an şey'in suala ti tiştî ji min neke. Hetta uhdise leke minhu zikren heta ku ez ji te re sebebê wê nebêjim, ez behsa wê ji te re nekim, ez ji te re nebêjim îhtîrazê nekim. Yan ez ê tiştina wilo bikim ku muxalifê zanebûna te ye. Ez ê tiştina bikim ku tersî ilmê te ye. Îdî hemen xwe nabêje nav de. Îhtîrazê neke. Gere te îhtîrazê li min nekî. Heya ez ji te re sebebê wê nebêjim, lazim e tu xeber nedî. Rabû feinteleqa her du çûn. Îdî hingî serî de Hezretî Mûsa ji wî xortî re gotibû îdî tu here. Tu vegere tu here malê û ew Mûsa bi hev re îdî wê hevaltiyê bikin. Feinteleqa Hezretî Mûsa û ew ebdê salih Hezretî Xidir dibê her du çûn meşiyan heta îza rekîba fissefînetî Hatina ber behrê li gemiyekê siwar bûn. Gemiya bi heq ya ku xelkê bi heq dibê û tenê. Li gemiyê siwar bûn wê derbasî wî alî bin wê hene cihekî Hezretî Xidir çi kir? Xereqeha ew gemî qul kir. Hinek text du heb sê heb text jê kirin. Qulekê xistî da. Qala Hezretî Mûsa jê re got, Exereqteha, tu çawa vê gemiyê qul dikê, lî tuxrîqa ehleha, tê miletê tê de tê bin av bikê, tê vê gemiyê bikê ku xerq bibê. Leqed ci'te şeyen îmren, te tişekî zaf mezin, te tişekî nebaş te kiriye. Ev tu tişekî nebaş dikê. Hezretî Mûsa wiha jê re got, Qala, Hezretî Xidir jê re got, Elem aqul leke inneke len testeti'a me elem aqul inneke len testeti'a me'ye sebren, Goma min ji te re negotibû qeweta te nîna, taqeta te tune got min re sebr bike. Ev lomekek wilo şikilekî xweşik lê kir. Rabû Hezretî Mûsa uzrê xwe xwest. Qala, Mûsa jê re got, La tuaxiznî, li min negire. Bîma nesîto, bi vî tiştê ku min ji bîr kirî, bîma nesîtu, bi vî tiştê ku min ji bîr kiriya. We la turhiqnî min emrî usren, û barekî zêdê qeweta min giran li min neke. Yanî neberde min. Weke bê min vê neqlê min efû bike. Min ji hevaltiya xwe qut neke. Barekî zêdê qeweta min li min neke. Sebeb ku min ji bîra kiriya, min xwe ji bîra kir, li min negira. Min efû bike. Ev yek. Feinteleqa dibê çûn heta îza leqiya gulamen. Dibê êdî meşiyan çûn çûn heya ku Mûsa û Xidir leqay zarokekî hatin. Feqetelehu rabû Hezretî Xizir ew zarok kuşt. Ew ebdê Xwedê yî salih ew zarok kuşt. Qala Hezretî Mûsa jê re got, Eqetelte nefsen zekiyeten? Te çawa nefseke paqij, tahir, temîz, bêguneh, masûm, te çawa wê dikujê bixeyrî nefsin, wî şexsî, wî xulamî kes nekuştiya. Kes nekuştiye û tu wî dikujê. Leqed ci'te şey'en nukren, te tiştekî zehf xirab, guneh, te mezin te kiriye yanî. Hezretî Mûsa dîsa îtîraz lê kir. Li ser ku Hezretî Xidir ev zarok kuşt, rabû dîsa Hezretî Mûsa îtîraz kir. Qala Mûsa jê re Hezretî Xidir jê re got, Elem aqul inneka Elem aqul leke ma min ji te re negotibû inneke len testeti'a me'iya sebren. Tu bi min re qeweta te nîne tu bi min re sebr bikê. Qala Mûsa jê re got, In se'eltuke an şey'in ba'deha, eger ji piştî vêya re ez pirsekî din ez ji te bikim, ez î'tîrazê te bikim, fela tusahibnî, îdî min ji hevatiya xwe bavêje, nehêle ez bi te re hevatiyê bikim. Qed belagte min ledunnî uzren, îdî ji cem min ve, ji alî min ve uzrê te çêdibe. Te şertê xwe danîbû, te gotibû î'tîrazên min neke, siwala ji min neke heya ku ez ji te re sebebê wa bêjim. Ev du cara Hezretî Mûsa î'tîraz lê kir, got heger vê neqlê jî ez bikim, got îdî uzrê te, mazereta te îdî heye, îdî min ji hevaltiyê derxim. Rabû feinteleqa Hezretî Mûsa û Hezretî Xidir dibê çûn. Hetta îza eteya ehle qeryetin. Hatina cem ehlê welatekî, gundekî. Birçî bûbûn, teebî bûn. Îhtîyaciya wan bi xwarinê hebû. Istet'ama ehleha. Ji ehlê wî bajarî xwarin xwestin. Got ma ka hûn mêhvana nahewênin? Kesî xwarin neda wan, kesî wan nehewand bi mêhvandarî. Birçî bûna, Feebew en yuzayyifuhuma. Ehlê vî bajarî mêvantiya wan qebûl nekirin. Wan ji mêvantiyê qebûl nekirin. Dibê di wê kêlîkê de feweceda fîha cîdaren. Hezretî Mûsa û Hezretî Xidir li wî gundî, li wî bajarî Dîwarê xaniyekî hewşekê bê çi ye? Dîwarek dîtin. Yurîdu en yenqezza. Ev dîwar li hemanekê bû. Yanî hindik mabû dîwar bikeve, xira bibe. Rabû Hezretî Xidir çi kir? Feeqamehu ew dîwar rast kir, temîr kir. Temîratek dayê da. Ehlê bajêr Wan nehewandiye bi mêvandarî, xwarin nedaye wan û Hezretî Xidir li wî bajarî çi dike? Dîwarekî li ber ketine ya, dîwarê xaniyekî, hewşekê bê çi ye li ber ketine ya, wî dîwarî ji wan re temîr dike. Qala Hezretî Mûsa dîsa xwe negirt, got lew şi'te lettexezte aleyh ecren, te bixwestana bila te bi heq te ev dîwarê wa te çêbikirana. Hey xwarin nedane ma. Te bi heq vî dîwarî çê kirane de qena me ji xwe re me bi wî perey me hinek xwarin me ji xwe re bi dest xistane kiriyane. Ebû Sisê qala Hezretî Xidir jê re got haza fîraqu beynî we beynîka. Êdî ev wextê ku êdî ez û te em ê jê qut bibin. Hevaltiya te min û te li vê dirê xilas. Hevaltiya min û te li vê dirê qut bû. Lê belê seunebbiuka ez ê ji te re bêjim bi tewîlî ma lem testati aleyhî sebren sebebê mana va tiştê ku te li serê sebir nedikir û te îhtîraz min dikir ez ê êdî sebebê wê mana wa tewîla wa yoruma wa ez ê ji te re bêjim. Cara ewil li gemiyê siwar bûn gemî qul kir. Gemiya xelkê ya. Xelkê dibê tênê bi heq. Li gemiyê siwar bû gemî qul kir. Hezretî Mûsa got ma tu çima vê gemiyê eybdar dikê? Tu seqet dikê goyîdî ana avê bikişênê û milet bin av bibê xerq bikê. Îhtîraz kir. A di dua hatin goyîdî ew zarok, zarokekî li wê dirê bû bêguneh bû. Ew zarok kuşt. Ji xweyîdî Hezretî Mûsa yek carî dî xwe negirt. A siya Ehlê wî bajarî xwarin neda wan, wan nehewand, kesî wan mêvandarî qebûl nekir û ser de jî Hezretî Xidir çi kir? Dîwarê wî bajarî dîwarekî wî bajarî bû li ber ketinê bû, dîwar ji wan re temîr kir. Hezretî Mûsa got bila te bi heq te dîwarê wan ji wan re çêkiriban. Her sê caran jî vêga ava her tiştê ku Hezretî Xidir kirina yanî sereser wextê ku em em lê dimêzênin yanî tiştekî ne rêk kiriye, tiştekî ne baş kiriye ne wilo. Gemiya xelkê qul dike, zarokê xelkê dikuje û dîwarekî belaş ji xelkê re ava dike. Deka îdî sebebê wê mana wa çi ye? Îdî got emme sefînetu heçika gemiya mesela gemiyê got min qul kir fekanet lî mesakîne ev gemî a hinek însanê feqîr bû. Pêş xwe li îdara xwe dikirin. Ye'melûne fil behrî di behrê de ji xwe re xebat pê dikirin. Milet pê bi heq dibin û tanîn. Pêş xwe re carna diçûne masiya. Yanî xebata xwe û îş û karê xwe di behrê de dikirin. Nanê xwe jê derdixistin. Fearadtu en e'ibeha Min jî xwest ez wê gemiya wan eybdar bikim, seqet bikim, kêmayiyekê, qusûrekê tê de çê bikim. Sebeb çi? Wekane weraehum melikun Li pêşiya wan milûkekî zalim hebû. Ye'xuzu kulle sefînetin gasben Çiqa gemiya ku a saxlam bana, gemiya spehî û xweşik bana, bê qusûr bana, dest danî ser. Ji xwe re dibir. Ê min got ez ê vê gemiyê eybdar bikim deqena ew milûk qîma xwe bi vê gemiyê neyênê. Wextê ku gemî sip û saxlam bana, Gemî a qenc bana saxlam bana wê ji wa standana. Wê ji wa bistandana ava derîkê wa înan dihate girtin. Pê ji xwe re nanê xwe jê derdixistin. Rizqê xwe jê temîn dikirin. Ê qîma xwe wextê ku eybdar tê de hebê, eybî tê de hebê ev milûk qîma xwe bi vê gemiya arizelî em bibê çi? Kevlotî. Qîma xwe bi vê kevlotê nayêne. Ji xwe gava dîsa çû malê wê du tepka, du textika wê lê dê dîsa temîr kê û dîsa îşê xwe pê bikê. Bi vê eybê min gemiya wa ji wa re xilas kir. Gemiya wa ji wa re ma. Ev çê bû? Wa emel gulam mesela wî zarokî jî got min ew zarok min kuşt. Sebebê wê jî fekana ebewahu mu'mîneynî dê û bavê wî zarokî însanne bawermend bûn, mu'min bûn, însanne qenc bûn. Fexeşîna en yurîqehuma Em tirsiyan ku ev zaro di pêş de vî dê û bavê xwe ji rê derxê, belana bêne serê wan. Wa bibe ser kufrê, tuxyanen we kufren, hem zulmê li wan bike û di rûyê vî zarokî de jî ev dê û bav hene kufrê, kafir bibin, ji dîn derkevin. Fearadna me jî xwest en yubdîlehuma rabbuhuma xeyren minhu, Rabbê wan yekî ji wî çêtir ji wan re bedêl bike. Yekî ji wî çêtir di bedêla wî de bidê wan, zekaten daha paqij û daha temîz û aqrebe ruhmen ku merhemeta wî li biwara dê û bavê wî daha zehftir bê. Yanî zarokekî dît bedêla vî zarokî de ev zarok di pêş de yê ev dê û bavê xwe bela û mosîbet anîbane serê wa, zulm li wa bikirana û yê wa ji îmanê derxistane bibane ser kufrê. Rabbê me jî Xwedê Teala ji wan re yekî çêtir, ji vî çêtir bidê wan ku daha paqij bê, daha temîz bê, daha salih bê û rehm û şefeqeta wî jî li biwara dê û bavê wî nêzîktir bê. Wa emel cîdar, mesela dîwar jî ku dîwarê li ber ketinê, dîwarê ketî ê xirabûyî min wî dîwarî temîrat dayê da. Fekane lî gulameynî yetîmeynî. Ev dîwar ê deheb zarokê yetîm bû. Fil medînetî di wî bajarî de deheb zarokê yetîm hebûn ê maleke yetîm bû. Wa kane tehtehu kenzun lehuma. Di binê wî dîwarî de jî xezîneyeke wa hebû. Bavê wa ew xezîna, ew pera, ew zêr û ew zîv di binê wî dîwarî de veşartibûn. Wa kane ebuhuma salihen, bavê wa jî însanekî salih bû, ji wa re qencî kiribû, ev xezîne di pişta wî dîwarî de ji wa re hilandibû. Ê ev dîwar li ber ketinê bû. Got ev dîwar niha ketibana, ê wê ew xezîne xuya kiribana ehlê bajêr wê dest danîbane ser wê xezînê ê zarok in, nikarin heqê xwe muhafaza bikin. Nikarin li heqê xwe xweyî derkevin. Wê xelk werin dest dêne ser wê xezîna wa zarok in, qeweta wan nîna. Ava xezîna wa çi bû? Lê me çi kir? Fe arada rabbuka en yebluga eşuddehuma. Rebbê te xwest ku ev zarok bigihîjin xortaniya xwe, mezin bibin, bi qewet bibin, îdî bi kêrî xwe werin. Peyre we yestexrîca kenzehuma, îdî xezîna xwe derxin. Ana zarok in. Got dîwar niha biketana, ew xezîna wê xuya kiribana û miletê wî bajarî wê dest danîbane serê. Lê got niha me nehişt dîwar xirab bê. Ev ê dîwarî heya zemanê xortaniya wa wê dewam bike. Me temîrateke wilo daye de çend salî dî jî ev dîwar tiştek pê nayê. Ê heta hingî ji xwe îdî ew ê mezin bin. Ew ê bê kam vî dîwarî xirab bikin. Ê gava dîwarê xwe xirab kirin Wê çi bikin? Wê xezîna xwe bibînin, kes jî nikare wê xezînê wî malê ku bavê wa ji wa re hilandî nikare ji wa bistîne. Wî di kêrî xwe tê. Ev jî rehmeten mîn Rabbîke. Ev jî rehmek bû ji teref Rabbê te. Ev qenciyek bû ku Xwedê Teala li wa kir ji min re got ku vî dîwarî tamîr bike. Lê belê we ma feeltuhu an emrî van tişta min ne ji cem xwe ve kiriye. Yanî min ne ji bi serê xwe ji cem xwe ve min va tişta nekiriye. Yanî mesela ku min gemî qul kir, min arizeyê xiste wê gemiyê de, min hinek qusûrê xistê de, min ne ji cem xwe ve kir. Xwedê wilo avête ser qelbê min, Xwedê emrê min kir ku vê gemiya van feqîra eybdar bike deqene ew milûk qîma xwe pê nêne û ji wan re bimêne. Evî xulamî Ma min çi zanîbû ku ev zarok wê mezin bibe, wê xirab bibe, wê kevê riyê xirab da, wê bê bela ji dê û babê xwe re, yê dê û babê xwe jî bibe ser kufrê. Ma min nizanîbû. Xwedê Teala emrê min kir, Xwedê ji min re got, emir kir ku vî zarokî ji niha rihê wî bistêne, vî zarokî rihê wî bistêne, wî bikuje. Neqena ew jî ji xwe re jê xilas bû, ji xwe bi zarokatî bê guna û çû cenetê. Û dê û bavê wî jî ji fitna wî, ji bela wî xilas bûn û zarokekî ji wî çêtir xwe tane îdî da wan. Û mesela wî dîwarî jî got min ne cem xwe me, ma min zanîbû xezîne li wir heye. Xwe tane ji min re got got vî dîwarî ana tamîr bike, neqena xezîna wan niha dernekeve. Ava tişta min ne ji cem xwe ve kiriya, Ev bi emrê Xwedê ye. Xwedê ji min re got, min jî pêk anî. Zalika tewîlu ma lem testati aleyhi sebren, ev jî tewîla wa tiştê ku te li serê sebir nekir, sebra te li ser nebû, yanî te xwe negirt. Ka hela bê ma ji bo çi wilo kiriya û bi derbê de te xwe kire nav de û te îhtîraz li min kir, ev jî sebebê va tişta bû. Fam bû? Gelî temaşevana heger nuqtene ku nehatine fahmkirin hebin hûn dikarin binivîsênin bi pirsê xwe hûn siwal bikin em ê înşallah bersiva we bidin. Lê îdî di vir de di vê mesela Hezretî Mûsa û Hezretî Xir de gelek ders û îbret hene. Me sereserê me got. Îdî wextê ku em bi kûrayî xwe berdine behrê de, em xwe berdine tefsîrê dirêj de, tê de gelek ders û îbret hene. Mesela em em wilo çend heba em ji temaşevanê xwe re em ji we re jî em bêjin. Carna wê tiştin bela ne wene serê miho. Sere sere miho lê dimêzênê, sere sere tu lê dimêzênê miho dibê musîbet e, bela ye, nexweş e. Mo pê re hesis dibîne no. Weke mesela gemiyê. Erê gemî qul bû. Lê qulbûna wê gemiyê ew zerara ku li wê gemiyê bû, bû sebebê çi? Bû sebebê ku gemiya wan ji wan re xilas bû. No no. Weke ayeta ku dibêje hêvî heye ku hinek tişt gelek tişt hene hûn jê adiz in lê ji we re baş e û gelek tişt hene hûn jê hez dikin û ji we re ne baş e. Hûn nizanin, Xwedê dizanî. No no. Dibe ku carna Xwe Teala mosîbetekê bêne serê me, zarwê me jî hê zaroka me qezakê derbas bike, bi nexweşîkê bimrê herê. Em çi bikin? Em jî vê meselê bêne bîra xwe em bê wela ê Xwedê dabû me û Xwedê ji me stand. Ne wilo? Belkî înşallah hal û ji me re bi xêrtir bû ji bo di axireta me de belkî ji me re çêtir bû. Em wilo em vê dersê em ji xwe re jê bigirin. Di dirê de çi wî? Ereba te heye û tê herê xwe bigihînê rêkê. Tê bê ez filan saetê ez xwe bigihînime îşê xwe, ev xwe bigihînime teyarê, xwe bigihînime erebê, xwe bigihînime îş û karekî xwe û di rê de te dît tekelê erebê teqiya. Ê nexweş e, tiştekî nexweş e. Tekelê ereba min teqiya û ez mame di rê de û heta ez mame pê ve. Erê niha tiştekî nexweş hate serê te, weke mesela vê gemiyê. Lê çi bike? Belkî Xwe Teala ji qenciya te tekele tekelê erebê teqan deqene tu pê ve mijûl bibê nîv saetekê. Belkî di pêşiya te de qezakek hebû. Xwe Teala te bi wê tamîra tekel ve tu mijûl kirî, tu ji wê qezayê tu ji wê qezayê tu xilas kî. Îdî mo nizanê yanî. Ser sebir bike. Bê Xwe Teala çi anî serê me, sere sere ne xêr jî bê belkî di binî de înşallah xêreke me tê de heye, em wê hêviyê ji Xwe Teala bikin. Lê wextê ku dibê ma çima tekelê ereban teqiya, çima bela hate serê min, çima wiha bû, çima wiha bû, ava em ji xwe ew bela jî tê serê me, em ê derdê wî belayê jî kişênin û ser de jî em ê çi bin? Em ê gunehkar bibin. Êdî lazim em çi bikin? Em ser sebir bikin. Yeke dî jî Hezretî Mûsa gava xwe Teala got ê ji te alimtir hene mêzene quretî nekir. Got kî li kû derê got ez ê herim li balê ez ê çi bikim? Ez ê xwe bielmînim. Yanî maneya wê çi ye? Tu çiqas zana bî ê ji te zanetir hene. Ser her zanayekî we fewqa kulî zî ilmin elîmun. Ser her zanayekî re yekî zanetir here. Tu hezarî zanî ew êdî yekê zanî. Here cem wî yekî û yê ku yekê zanî tu hezar tiştî zanî ew yekî tenê zanî. Wî yekî jî ji xwe re bielmin bila yê te bê 1001. Li vê derê Hezretî Mûsa wek feqiyê Hezretî Xidir bû. Hezretî Xidir seydatî jê re kir. Hezretî Xidir jê re got çi? Li vê derê weke edeba feqî û seyda jî ji me re dibêje. Hezretî Xidir got gerek tu min re hevaltiyê bikî lê bi şertê got tu îtîrazên min nekî. Heya sebir bike heya ez sebebê wê ji te re bêjim. Hema wilo çi got? Ta ez sebebê wê ji te re bêjim. Yanî Îtîraz lê kir, ê got Hezretî Mûsa, Hezretî Xidir jê re got çi? Got îdî vê dê hevatiya me qediye. Pêxemberê me nabêje, divê hey Xwedê, Xwedê ji birakê min î Mûsa razî bê. Xwezî sebir kirbane deqena gelek tiştê dî jê bielmiyana. Ê sebir nekir zû hevatiya wî jê qut bû. Wextê got tehemul kirbana, sebir kirbana, hê jî wê pê re hevatî kirbana wê gelek tiştê xerîb Wê jê bielmiyana, ê sebir nekir, ev sê mesele tenê serpêhatiyê wî çêbûn. Naxwe heta tu bielmê, tu bixwazê bigihê netîcekê, tu bixwazê bielmê ilmekî, tu bi dest bixê, gere tu li ser zehmetiyê wê tu çi bikê? Gerek em sebir bikin. Tu bê wela ez sebir nakim, ê tu jî tu nagihê wê derecê. Fehmû? Amo dawiya bername kengê? Bes em ya Kurdî ji me nexwînin. Ma ala Kurdî. Tamam em karin Eh? Eh, Ji milê me yê rastê ve Feqa Feqa Rehmî ê mala Miradê Şehrê Feqa Muslim ê mala Me'zo Feqa Mehmûd ê mala Silêmênk û Feqa Furqan ê Mezrî Feqa Rehm Feqa Hemza ê mala Me'zo û Feqa Bilal. Ev jî mala Me'zû û Feqe Muhemed ê Îwanî û deheb mêvanê me yê ezîz jî hene. Mala Şêx Mûs ê Xirbehinî, malayê Xirbehina û mala mala Yûnis ew jî mala Êqûb û mala Mûsa mala Şêx Mûs ew jî mala Şewqiyê. Di mêvanê me yê ezîz selamê wa jî ji va temaşevanan re hene. Ew jî li we selam dikin. Û van hevalê û xwişk û gulmegudarî kirina em selamê xwe ji wan re dişênin Xwedê Teala ji wan razî bê mala wan ava. Gundiyê me yê berê mala xalê Ûsib ji xwe evane temaşevanê me yê her roj in. Em selamê xwe bi taybetî bi xusûsî em ji wan re dişênin. Îrfan birayê me yê Îrfan bi taybetî selam şandem dibêjin aleykum selam. Birayê me yê Nedîm û Hamîd û Yusuf û xwişka me Hîra Nûr, birayê me yê Şemseddîn. Em selamê xwe bi taybetî ji wan re dişênin, Xwedê xêra wan mezin bike, Xwedê xêra wan qebûl bike. Şeva û mêne xweş, bimêne di xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me a herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.